بینەران هەر سەبارەت بێ ئەوان نوچەیان ئەv بەحسên ku hene û piştî ev rewşa vê dawiyê li Tirkiye çêbûye li vê dawiyê heta ku girtina rojnamevanan ku ev bi hîç awayekî rê bi desthilatê bi her kesekî nayê te dan rojnamevan karekê veguhastinê karekê xwe yê hem exlaqî hem yê însanî pêşkêş dike lê vê dawiyê Tirkiye ev yeke jî kiriye ev girtin ya rojnamevanan her wesa dîportkirina rojnamevanan ev karê ku Tirkiye kiriye û hikûmeta Tirkiye kiriye deng vedanên wê hebûne li ser evî babetî û li ser rewşa rojnamegeriyê li Tirkiye em behecê bikin mêvanekê min heye rastewxo li Istanbulê mêvanê min e ew jî Erselan Aktan parêzerê mafê mirovan e kak Erselan êvara te baş spas dê geşta me da beşdarî li behecê ev rewşa dawiyê ya li Tirkiya çêbûye ku piştî girtina İmamoğlu li vê dawiyê hate serweyekê ku rojnamevan, televîzyon yan kanal ev yeke jî bêne girtin û bêne cezakirin bi bireka parey. Li ser evê yekê nêrîna te ez hez dikim bizanim axifina we li ser vê yekê çi ye? Çima vê yekê dike hikûmeta Tirkiye? Belê esas tenê tiştek nebû li Tirkiyê di sê tiştên di sê mudaxileyên gelek mezin hat nekirin. Pêşî dîplomaya İmamoğlu hat betalkirin lê ev li gorî qanûn nebû. Betalkirina dîplomayê jî derqanûn bû û piştî wê jî serokatiya ya şeradariyê jî hate betalkirin ev li hevdû li darxistin hikûmetê û paşê jî di heman demê de Baroya Stenbolê jî Baroya Stenbolê a parêzeran di Ewropayê de baroya herî mezin e herî qerebalaxa serokatiya wê jî hat betalkirin ev jî di heman rojan de hat çêkirin. Niha rewşa Tirkiye û protestoyên Tirkiye van hemûyan bi hev re protesto dikin ji ber ku sûçên ku İmamoğlu tên kirin ne tenê yêkin sê çar sûçên gelek mezin tên gotin ji bo İmamoğlu lê ev hemû jî li gorî parêzvanan li gorî baroyan û li gorî mixalefetê derqanûnî ne. Çine ev sûç du sûçên gelek mezin heye yek bêrêtiya serokê şaredariya mezin Stenbolê İmamoğlu bêrêtiya li gorî ya îhaleyan îhaleyên şaredariyê yek jî belê nizam dengê me tê yan tamam tê kerem bike peymana ku CHP bi dem partiyê re kirî ev jî wek sûç tê gotin ji bo doza İmamoğlu. Di dewaya Musa de cara ewilî de ev cara ewilî ku tê gotin peymana bi Kurdan re yan jî em Musa bêjin heke Kurd bixebitin da ku li şaredariyên Rojavayê Tirkiyê bibin xwedîdeng û her wiha li van deran bikevin karên şaredariyê de ev wek sûç hat îfadekirin. Ev sûç e belê. Hikûmeta Tirkiye çima naxwaze welatên din yan di nava sosyal medyayê de ev binpêkariyên dike beramberî xelkê xwe çima hes nake xelek bibîne ji çi ditirse hikûmeta Tirkiye lewma diçe xelkî digire yan rojnamevanan digireyan ke ew kesên ku vê yekê vedguhêze naxwazin vî karî bike. Hikûmeta Tirkiye ji çi ditirse? Hikûmeta Tirk ji çi ditirse ev protestoyên niha hatî kirin hemû qanûnî ne. Bûyera gelek mezin çêbû şaredariya Stenbolê bajarê mezin ya Stenbolê hate betalkirin û partiya yekemîn ya Tirkiye CHP nihat mixalefetê de ye lê partiya yekemîn CHP ye ev protestyan li dar dixe li van ji bo van protestoyan jî bi hezaran li gorî gotina CHP vê partiya mixalefetê ya herî mezin
بمليونان انسان كومبونه اف لغوري قانون تركيا ولغوري ماكيزاغونا تركيا اف نسوچه لي müdahale kirin avan protestoyan gelek bizaktin mazın hatın kirin بله. و gelek protest yenko protesto diken xwandevan û rojnamavan û yendin hatin birîndar kirin jî û bi birîndar kirî bi müdaxeleyên gelek giran hatin binçav kirin û hatin girtin heta niha 1880 mirov hatine binçav kirin û ji wan jî 206 mirov hatin girtin li gorî hemû wêneyan کاک ئەرسا هێشتا دناوا زیندانê mane ew hejmarata amaje pêkirî heta niha dinava zîndanê ne بله بله 1808 li gorî ev reqema ez didim Wezareta Karên Navxweyî îro veşand 1808 mirov niha dibinçavan de ne باشه ئەو کەس ئەو بوو ناوێت دناوا خۆپیشاندانان یان خوێندەوانن زانینگەهێ تێدا بوون کەسێ ئاسایی تێدا بوونە ev hemû hem xwandevan hem jî endamên CHP ên Partiya Muxalefeta herî mezin ya Tirkiyê hem endamên van û hem jî rojnamavan jî gelek nav de bûn nêzîkî 10 rojnamavan jî hatin binçavkirin û paşê jî hatin girtin lê ew hatin taxliye kirin lê niha jî hê jî müdaxeleyên binçavkirinan û yên girtinan berdewam in ev hemû wêne û ew hemû wêneyên ku îşkencel protestanvanan hatiyê kirin helbet hikûmet naxwaze ew bên dîtin ji ber vê jî tiştek nû li Tirkiye hat kirin sosyal medyaya civakî hate qedeğekirin hem Twitter akunavê neha X hem Instagram hem TikTok û hem YouTube hatin qedeğekirin roja ewilî ku şaredariya İmamoğlu hatî betal kirin ew ne tiştek qanûnî ye helbet mînakên wê berê jî hebûn dema deprema Tirkiye ertheja Tirkiyeya mezin çêbû hingê jî dîsa Twitter û torên diyên medyaya civakî hatibûn asteng kirin Başa بۆچی حکوومەتا تورکیە vêyekê asteng dike بۆچی vêyekê dike ji ber ku hikûmet dibêje ev tiştek meşru ye lê xwepêşandan nabêjin qebûl nakin ku ew tiştekî meşru ye ji ber vê jî protestoan dikin niha protesto li gorî qanûnan mirov dikare müdaxeleyê protestoyekê bike ew müdaxeleyê niha polîs dike hemû jî derqanûnî ne tu carî mirov nikare zextên wisa ku heta mirov bikare bi îşkence binav bike mirov nikare xwepêşandanan wisa belav bike ev di qanûna Tirkiyeyê de tune ye û her wiha makezagona Tirkiyeyê de jî xwepêşandan û protesto kirin mafê herî sereke hatiye îfade kirin ji ber vê jî ew xwepêşandan meşrûin lê müdaxeleyên xwepêşandanan tên kirin hemû jî derqanûnî ne Başa kak Ersalan wekû tu parêzerê mafê mirovan e ev yeka ku hikûmeta Tirkiya dike wekû girtin wekû di nava zîndanê da yan hint rojnamavanan dîpor dike ji bo welatên wan û bû çûna te ev yeka dike li gorî mafê mirov wê çi ziyanê bi Tirkiya bigihîne Tirkiye di demek mêj de ye biryarên ku mehkema mafê mirovan a Ewropayê dide naîne cih gelek siyasetmedarên Kurd û gelek aktivîstên li Tirkiyê wek siyasetmedarekî Kurd Selahattin Demirtaş û em wek aktivîstekî bêjin Osman Kavala mehkema Ewropayê ya mafên mirovan berdana li gorî ku ev bên berdan biryar dabûn ew cara yekem cara duyem û cara sêyem car ew biryar dubare dan Tirkiye
مجبور بو لگوری زاگونا ترکیه و لگوری ماکزاگونا ترکیه و لگوری هفپیمانیین ترکیه به دولتین اروپایی و دولتین در وحاتی امضا کرن دوی او بریارین محکمه همو هاتبان بجی کرن لی مخابن ترکیه وام بریاران ناینجه او گرتنا مرو چواد بیجه او زورینا ناوخویی یا ترکیه مخابن وسا دمشکو همو تشتین در بیتی داین وک مداخله بین دیتم باشا اگر ام بحث جروش آزادیه بکن نها ام بحث تا بحثا قالك تشتندن كن بحث جروش آزادیه یا رادربرینه یا رامانه بکن لترکیه دن هذا بشتی کاف روشا چبوی او گرتنا روزنامه وانان و قالك کارندن کو حکومت ترکیه دکه نها یا آزادیا رادربرین و رامانه لترکیه دی چه آزدایه مرۆڤ دکارە وسا بێژە نەها gelek bajarên Kurdan da jî şaredariyên bajarên Kurdan hatin betalkirin û nihat hepsandine. Her wiha şaredariya herî mezin a Tirkiye serokê wê jî hate girtin û şaredariya wî jî hat betalkirin. Neha du namzetên serokkomariyê ên Tirkiye di hepsê dine. Yek Selahattin Demirtaş, yek jî Ekrem İmamoğlu. Helbet rewşa Tirkiye li gorî azadiyan wê her û her paş ve biçe. Ji ber ku dema te jî berîneha te jî behs kir. Sözcü TV, Halk TV û Tele1 cizayên gelek mezin standin ji ber ku tenê protesto yayînên veşanên protestoyan hatin kirin. Her wekî dî bi tenê ku millet vî müdaxaleya mezin protesto dike bi hezaran insan hatin girtin û hemû rexneyên li gorî vê girtinê li gorî qeyyûman û li gorî van müdaxaleyên mezin tên kirin wek sûç tên îfade kirin û gelek mirov tên girtin. Helbet ev mesele ev pêvajoya vê gelek tesîrên neyênî ji bo azadiyê li Tirkiye bike. باشە gelek spas بۆ ئەرسەلان ئاکتان پارێزەرێ مافێ مرۆڤان لە ئستانبولê باەکی ڕاستەوخۆ mêvanê geşta me bûyî û Kursat News bûyî gelek spas ji bo beşdariyê. Ez spas dikim. Sağ bê.